Fermandarê Giştî yê Çekdarên Desteya Tehrîrê Şam, Eniya Nusra ya berê piştevaniya xwe ji operasyona Tirkiyê li herêmên din yên Rojavayê Kurdistanê li rojhilata Çemê Feratê anî ziman. Tevî derketina fetweyekê ji rêxistina Desteya Tehrîrê Şam ji nerewatiya beşdarîkirin di operasyona Tirkiyê li dijî herêmên Kurdî li rojhilata Çemê Feratê, lê Ebû Mihemed Colanî Fermandarê Giştî yê rêxistina Desteya Tehrîrê Şam di çarçoveya beşdariyê di bernameyekê li ser malpera Emcad ya bi ser rêxistinê ve da zanîn ku Partiya Karkerên Kurdistanê pkk dijminê şoreşê ye û destê xwe daniye ser hejmarek mezin ji herêmên ku erebên sunne tê de hene, lewma ew bi operasyona Tirkiyê re ne. Navborî bal kişand ser wê yekê jî û got, Tu niyaz li cem wan di desthelatkirina herêmên ku di vê dema dawiyê de li rojavayê Helebê kontrol kirine tune ye. Bi tenê çekdarên Tevgera Nûridîn Zinkî jê derxistin û li pêş wan anku çekdarên Zinkî bijardeya tevlîbûna her grûpekê bixwazin heye. Çekdarên Rêxistina Tehrîrê Şam di hefteyên borî de êrîşî Cebha el-Weteniyê li her yek li Heleb û Hema û Idlibê kiribûn û neçar kiribûn ku deverên navborî têkevin di bin destê hikûmeta Hawarçûnê de. Di encama wî şerî de bandora nerînî û herî xirab li ser Efrînê bû ku bi sedan çekdar û malbatên xwe berê xwe dane Efrînê û çekên xwe yên giran radestî rêxistina desteyê kiribûn. Eniya Nusra yek ji rêxistinên ku di nav lîsteya terorê de ye û ji ber wê yekê navê xwe guhert lê tevî wê yekê hîn di wê lîsteyê de maye û niha piraniya parêzgeha Idlibê û hin dever li Helebê di bin destê wê de ye.